Sedem çi ye? Vegera koçberên Serê Kaniyê heta niha piştî ku pirsgirêka herî dawî derbas bû, heta niha tu hêviyên vegerê, tu em bêjin bêhna vegerê tune ye. Gelên Serê Kaniyê dipirsin û ji we jî dipirsin. Sedem çi ye mamoste? Belê mamoste spas ji bo te ji ev derfet we da me. Yanî ana te jî amaje bi vê rekê kir piştî ku kerwanê yekem di dehê tabaxê de ew qasî hevhengî li gel hikûmeta Sûriya demkî û hêzên ewlekariya hundirîn hate kirin ku dema koçber vegerin bajarê Serêkanî rastî dil tu li pirsînan û îşkence û lêdanan neyên. Li ser vê bingehê me kerwanê yekem di dehê tabaxê de amade kir. Û berê wan dan Serêkanî. Li tişta ku çêbû rû da te jî anî ser ziman. Lêdanekî pir mezin li gelê me hate kirin, îşkence li wan hatin kirin. Yanî ev yek jî ne li gorî hevkirina di navbera me û hikûmeta Sûriya demkî bû. Ji bo wê piştre jî ku di nava bernameyê me de bû ku em kerwanê duyem amade bikin ku tu pirsgirêk dernekeve. Lê ew pirsgirêka ku derket di hundir bajarê Serêkaniyê de û hikûmeta Sûriya demkî û hêzên ewlekariya hundirîn ji berpirsyartiya xwe re viyan, yanî xwe nedan li ber parastina gelê me. Ê me jî wekî Komîta Koçberê Serêkaniyê me ev em bêjin kerwanê duyem me da rawestandin. Hinek şert û mercên me me ji hikûmeta Sûriya demkî re jî gotin. Hatin piştî bûyerê li Hesekê û li gel me jî civiyan. Me jî hinek tiştên ku Bi dîmen, bi zelalî, bi nav ji wan re diyar kirin ku kesên êrîşî xelkê me yê Serêkaniyê kirin, kesên ji Dêra Zorê ne, kesên Êraqî ne. Evana heta roja îro gefan li Kurdên Serêkaniyê dixwin, heger vegerên wê rastî lêdanên pir mezin bên, heta gefa qetilkirina wan jî xwarine. Hikûmeta Sûriyê piştî ku şanda wan bi vê rekê li me jî guhdar kirin, gotin em ê bi herin Serêkaniyê û bi wan kesan re, Ê ku ev bûyerên vî rengî çêkirin bi hêzina welekariya hundirîn a bajarê Serêkaniyê re hevdîtina bikin û wan bidin girtin da ku bûyerên vî rengî çênebin. Me jî got tenê girtina van kesan têrê nake ji ber ku gelek kesên dinê hene biryara hikûmeta Sûriya demkî bi cî naynin hîn jî bi tevgera dewleta Tirkiyê ve girêdayî ne. Li gorî daxwaza dewleta Tirkiyê tevliheviya di nava bajarê Serêkanî de derdixînin. Eger yek ji vana hetan di Serêkanî de bimînin, ne mumkun e ku kerwanê duyem jî vegere. Heta niha em jî benda hikûmetê ne. Rastî jî çûne Serêkaniyê hinek hevdîtin jî kirin. Em benda bersiva wan in gelo ji bo daxwaza xelkê Serêkaniyê şert û mercên ku wekî komîte daniye pêşiya wan gihişte çi asteyê. Baş e mamoste Mihemed. Şanda hikûmeta Sûrî ya veguhêz tu soz dan we? Yanî soz dan ku hinekî ji berpirsyartiya xwe me got çawa reviyan. Yanî ew kêmaniya hatibû çêkirin, ev êrişa ku li ser xelkê çêbû weke ku kêmtensîqek di navbera şanda hikûmetê û hêzên ewlekariya hundirîn de çêbû. Gotin ku me Nizanibû ku di nava navên lîsteyên ku hatine derxistin navê bajêr jî hene. Ev yek jî beriya wê bi hefteyekê lîste ji bo hikûmetê hatibû rakirin, ji bo kesên pêwîndar hatibû rakirin. Soz dan ku careke din ê wê bikaribin tensîqekî xwe yê baş çêbikin. Eger xelk vegerin jî wê ti astengî li pêşiya wan dernekeve. Lê bawerî jî mijar mijara bawerî ye. Heta çiqasî hikûmeta Sûriyê dikane Van gotin û sozên xwe bi cî bîne. Ji ber berê jî digotin tiliya yek însanekî vegere xû nebe. Li tişta ku çêbû bereva jî wê derket. Ji bo wê jî mijara îro mijara baweriyê herî zêde derketiye pêş e. Em ê çixwasî bikaribin baweriyê bi va gotinan bînin. Pêwîst e ku gav li ser erdê bêne avêtin. Pêwîst e ku beriya her tiştî ev komên çekdar hîn li serê kanî bi temamî jê vekişên. Piştre mirov karibe mijara kerwanê duyem têxe nîqaşê û xelkê vegerîne. Heta yek kesan ji van komên çekdar di hundir bajarên Serêkaniyê de be, ne mumkin e mirov behsa veger û kerwanê duyem ya xelkê Serêkaniyê jî bike.